Bifikirin, belkî şeytanekî gelekî şareza we dixapênê û hişê we tevlîhev dike. Rast a, ev fikreke tevşomevşo ya, lê hûn nikarin bêjin ev tişt ne rast a û vî tiştî piştrast bikin. Ji xeynî va tişta hemûyan tiştekî gor Descartes jê gumanê nakê jî heye. Gorî Descartes go ew şeytanê şareza hebê, ji bo yî go min bixapeynê divê ez jî hebim. Go ez karibim li ser hebûna xwe gumanê bikim ê divê ez hebim. Bi gotineke dî cogito ergo sum, ez difikirim naxwe ez hema. Ha ha, me zora şeytanê şareza bî. Yan jî na. Heye got Descartes mijarek ji xwe bîr kiribê. Ev fikrê got Descartes gihişte wa, ma çê nabe got berhemeke şeytanê şareza bê. Ya rast ew e got em nikarin ji tiştekî emîn bibin.